Sê sal bi ser tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisên de derbas dibin ku li spêdehiya roja 13 Tebaxa sala 2016 li nava bajêrê Duhokê tête revandin û piştî çend demjimêreka bi kuştî tête dîtin ku nîşanên eşkencedanê li ser leşê wî diyar bûn. Bi amadebûna çalakvan û rojnamevanên Duhokê û malbata Wedadî rêwresmek li goristana Şaxkê birêve çû. Em dibêjîn, aşkirakirina bikujê Şehîd Wedad û hemû şehîdê diyê azadiyê li Behdîna û li cihê dî di stûyê hikûmeta Herêma Kurdistanê de ye. 28 sal derbas bûn, pêwîst e van 28 sala de hikûmeteka neteweyî ya nîştîmanî ya aştîxas ya azadîxwaz vî welatê çêbiba. Mixabin heta nûke Kurd destê Kurda bêne kuştinê, mixabin heta nûke Kurd xizmeta biyaniya bikin û mixabin heta nûke çend dengî û çend rengî li vî welatî hebîtin, ji bo hindê ew dengê cuda hemû bihêne serkutkirin û bêdengkirin û bi rêkê cuda cuda bihêne şinavbirin. Ev rû em hatîne fêre bêjîne Wedadî, em jî Wedadîn, qelemê te neketiye erdê û dumahê bi karê te û nivîsîna te nahête. Hevalan, beriya sê salan Wedad Hisên peyamnêrê Roj News li nav bajêrê Duhokê li Tehra Nîvroyê li cada Maltayê wekû diyar hate revandin û pişt re termê wî hatiye dîtin. Kesûkarên Wedadî diyar dikin ku tîrorkirina navbirî siyasî bûye û desthilata Duhokê û dezgehên îmnahiyên wê tometbar in kuştina Wedadî, ji ber ku ta niha dezgehên îmnahiyê hîç kesek li ser vê keysê destgîr nekiriye û keys pelawîstî maye. Eger Hikmet hebît didgehê dê girît û dê înî dibîşt ha ve bikuje te kurê te bi xwe bikuje an cezayê denî an îdam ke didgehê nebûye çi tê wisa didgehê heger hikmet didgehê dil ser hebîtin didgehê meselê tosa zû dê hel ken bes hes nakin Heke hel neket mana wê têdgehê hikmet zanîtin nabêjîtin. Hikmet tê têdgehê destê li gerê. Birayê min hatiye şehîdkirin, hatiye kuştin ser destê ser destê hikûmeta herêmê. Hikûmeta herêmê kî? Hikûmeta herêmê desthilata partî ye. Ew kes çi kes çi şexs neşîn heş kora heta digihîte Duhokê û Sêcê bi seda kamêre heyî pêş çayeke alemê şareeke serekî di Maltayê de bajarê Duhokê de. Mayê du saeta de bû bem teror ken û îşkence biden û kujin şêweyeke hosanê dirindane. Gela rîdan çêbûne bes çi rîdan hosa çênebû ku ew rîdana ew karîsa şehîd Vedadî. Tîrorkirina rojnamevan Wedat Hisênî bi şêweyekî hovane wê rastiyê diselmînît ku azadiya raderbirînê li devera Badînan ya sinordar e û bi tenê propagende ye. Û desthilata Herêma Kurdistanê jî dest du partan daye ku bi hez û arezûya xwe kar dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.